لی روشاوای کردستانی ترور کرن، رواندن، زندان کرن، انجامدانا کم کجیان و ترس و ظلم و زوری جالی PYDê و تی انجامدان. شهید ولات حسê jî یک جê قوربانiyên çekdarên PYDê ye ku di rojeka weke îro de di sala 2012 de ciwanê Kurd Welat Hisê lê ser destê çekdarên PYDê hate terorkirin û di ciwaniya temenê xwe de şehîd bû. Welat Hisê ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ew di nehê mijdara sala 2012 de beşdarî xwe pêşandaneka li bajarê Kobanê lê dijî rejima Sûriyê di vê navê dem hatiye ku berê xwe bidin Şamê ji bo rûxandina rejimê ku hate li darxistin. Welat Hisê yek jê ciwanên beşdarbû di xwepêşandanan de bû û ew xwepêşandan vê beşdariyeka berfireh ji xelkê bajarê Kobanê birêve çû û ji aliyê çekdarên PYDê ve bi guleyan hate armanc kirin û di encamê de 4 ciwan birîndar bûn. Welat Hisê jî yek jê birîndar boyan bûn û ji bo nexweşxaneya bajarê Kobanê hatin veguhestin û piştre ji ber birînên xwe yên giran û dijwar. Welat ji bo bajarê Entabê yê Bakurê Kurdistanê hate veguhestin û piştî birîndarbûnê bi rojekî û ji ber birînên xwe yên dijwar Welat di dehê meha 11 de lê nexweşxaneyeka Entabê di temenê 18 salî de canê xwe ji dest da û şehîd bû. Piştî wergirtina PYDê desthelata deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji rejima Sûriyê û ferzkirina rêveberiya xwe li ser deverên Kurdî û ji wî demî ve PYDê bûye destekê rejima Sûriyê û bê destekî ji hesin welatiyên Kurd serkôt kirin û armanca xwepêşandanên ku li deverên Kurdî lê dijî rejimê dihatin li darxistin dikir û darê zorê û sîtemkarî û hêzbûn lê dijî wan bikar anî. û ji bilî armanca xwepêşandanan PYDê herdem armanca xebatkarên Kurd ji siyasetmedar, çalakvan û roşamevanan jî dike û wan teror dike û direvîne û bêser û şûn dike û ta weke niha jî carenivîsa bidihan ji wan di zindanên PYDê de nehdiyar e.